Ez Mihemed Ebdulmecîd Hamid, xelkê gundê Bîrê me. Heş qedîm de giringiya kelepûrê Kurdî hatiye dan. Kelepûr jî ew tişt e yê destê bav û bavpiriyên me hatiye çêkirin û ew paşmawaye yê vê gavê bo me may. Ew tiştê di rojane ku wan pêdivî pê heyî desta tam me çêke. Çend cûrêt savîkayê tey, ew jî çend cûrêt wanê tey, kiftkê tey, savîkê tey, zilînkê tey, saleşîrkê tey, çeperê tey, yê di ser wi serdemê rojane pêdiviyê wan pê heyî. Ew tane karînan bo zibile, bo kezana, mesela bo tirî, ka pê hate veguhastin, dexil pê hate veguhastin, gela şûr pê tane kirin yê û wextê û serdemê. Yê pêdiviyê wan pê heyî. Master tane çekin, ew tane karînan bo zibile, dewara dikin zibil pê bire nav zeviya. Gotê bo bera çêdikirin, ber dikinê, dewara dikirin birin bo xaniya çunkî piştê neçiya vekêşin. Şûna amîrê vê vi serdemî vê wextê. Ber pê dibirin bo xaniya. Ew jî master çêdikin wekî stawla bîn evê dara pê vedikêşin bes master bîn şûan qahîmtir çêdikin. Bes bo ser cuxîna tanebkarîna bo kavekêşanê mesela dexil pê vedikêşa saleşîr tanebkarîna bo ser qazanka şîrê da mêşûmor neçinê girêş neştê tê de hebîn gotê merke master bîn tanebkarîna bo nanê sêlê kirine tê de. Hindek jî hebîn dane ser sifra ew jî hew gotê merke bes biçûktir bîn. Cûrekê dîtir tata bikarîna bes ne pû şêwê savîka tata çêkirin. Dirêjtir tata çêkirin bû mêşa tata bikarînan gotê xilêf. Ew jî hev tûra tane çêkirin. Tûre jî wextê ku ev wexteyê guncayê bî wextê balgêt wan ji darat weriyên wê gavê daçin jê veken û înên da hişik ken. Wextê hişik kirin û da piştî hingî nerm kene ve bû çêkirina wan tanebkarîna wasa baştir bî şiyê terk û çêkirban. Çunkî qahîmtir bî. Da cantir êne çêkirin şidan da çêtir şidiyê qahîmtir da lêtin. Ev nihe çêkenê te re dê şil bît yîlaw nabîtin ê qahîm nabîtin. Her wesa hindek tiştî tana çêkirin û bû şifkê dîp kartînan wekî darê maziyê berûyê yê dîndarê tana çêkirin ew jî tanebkarînan bû mesela kutana bo pazı tanebkarînan bo derkêt koza tanebkarînan çêdikirin bo derkêt xaniya jî wext û serdeme tanebkarînan wekî çepere bişûna derkêt vê gavê. Her çende vê gavê xelkê me pêwîstî pê nîne van tiştên heme behs kire bes heta vê gavê min giringiya pê day û ez dê giringiya he pê de da mîn te wekî kelepûrekî Kurdî nav me de bimînîtin nav ne.